هندزانن هیاواجهەیە هێشتا لەسەر گوهداریکردنا stranên Kurdî Kurd têne kuştin. Li Enqereyê kesekê bi navê Barış guhdariya stranên Kurdî dikir. Ew li dewrûberê wê jî hay jêbûye ku ew stranên Kurdî guhdar dike yekser bi çaquyan ew kes kuştine. Yani ew Kurd kuştine. Niha jî termê wî tê veşartin. Nûçegihanê me Amer Solmez ji Enqereyê digel daye. Ew zanyariyên zêdetir derheqê vê bûyerê dizane. Li ser serêta baran jî tê Kurdek li ser guhdarîkirina stranên Kurdî bi çaquyan tê kuştin. Belêden baş niha îman niha cinazê Barış Çakanê 20 salî Kurd ku doh bişev ji ber ku muzîkên Kurdî stranên Kurdî guhdar kiribû ji aliyê sê kesan ve hatibû kuştin bi du derbên kêrê hatibû kuştin niha tarmê wî cinazê wî bo xakê tê spartin niha jî baranekî gelekî guj dibare em dikarin bêjin ku tevî vayrosa koronayê jî bi sedan kes Kurd nas û xizmên Barış li vê derê amade ne ji bo merasîma binavkirina tarmê Barış li gel vê yekê çend parlamenterên HDP parlamenterên berên HDP rêvebir û endamên HDP jî li vir amade nin niha doh bi şev saet derdora deh û nîvê êvarê de ev bûyer qewmî pêşî malbata Barış Çakan gotibû ku ji ber ku Barış stranên Kurdî guhdar kiribû ji aliyê sê kesên nijadperest ve bi kêran hatibûn kuştin. Lêbelê pişra îro walîtiya Enqereyê daxuyaniyeke bi nivîskî belav kir li gorî vê daxuyaniya ev bûye stranên Kurdî nebû ji ber ku Barış û hevalekî xwe li parkekî bûnin li wê derê de jî di wesayetê de ev sê kesên êrişkar hebûnin û di dema azanê da jî ew dengê muzîkê bi dengekî bilind guhdar kirine Barış jî hişyarî dayî wan û li ser vê yekê jî şer û pevçûn derketiye û Barış ji alî wan sê kesan ve hatiye kuştin lêbelê medya civakî da her wiha xizm û eqrebayên ku em jî li gel wan axivîn dibêjin ku rastiya vê meseleyê ev e ku Barış ji ber guhdarîkirina stranên Kurdî ji ber guhdarîkirina muzîka Kurdî hatiye kuştin hatiye qetil kirin nawekî ku hûn dibînin niha telqîna Barış Çakan jî tê te xwandin niha El-Fatiha jî ji bo wî tê xwandin niha belê piştî telqînê jî niha belê nav hûn dibînin belê êdî bo axê hate spartin dayê wî jî hate xwandin telqîna Barış jî hate xwandin ka wê rastiya bûyerê çi ve wê malbata Barış Çakan wê kîjan daxuyaniyê bidin daxuyaniya rastîn lewra li ba malbata Barış Çakanê heta vê gavê jî hêj malbata Barış Çakan daxuyanî nedan lêbelê du di destpê ewil da gotibûn ku ji ber guhdarîkirina muzîka Kurdî hatibû kuştin wek tê zanên îman niha sala par li Sakaryaya Tirkiye jî babû kurekî ji ber ku Kurdî axivî bûn hatibûn qetil kirin hatibûn kuştin ev yekanî hê di bîr û hafızeya miletê Kurd de gelê Kurd de hê nûyê tezeyê ji loma jî her çiqas walîtiya Enqereyê parêzgeha Enqereyê vê daxuyanî dabin jî em dikarin bêjin ku beşekî zêde saziyên civakî saziyên mavparêziyê vê yekê dibêjin ku em ê rastiya vê bûyerê em ê lê bikolin û di çarçova vê de jî em ê raya giştî ya Tirkiye û Bakur jî em ê haydar bikin wekî ku me got lîstek ewil niha cinazeyê Barış Çakanê 19 salî ku doh bi şev ji aliyê sê nijadperestan ve hatibû kuştin li goristana Elvan kenta navçeya Enqereyê Etimeskûtê hate binavkirin niha barana jî hê jî dibare niha ka em ê jî bûyerê bişopînin ka rastiya vê çi ye ji ber guhdarîkirina muzîka Baş em jî çavarê reaksiyona dikên hem ji malbata wî hem jî ji aliyê saziyên nîvdewletî yên ku li Tirkiye ne bizanin dê çi reaksiyon nîşan bidin hem berî vê bûyera hûvane ji Enqereyê Saîd Osman gelek spas Ömer Solmez. Belê yanî eger kesek li Amerîkan jî li Ewropayê li ser tiştekê wiha bê kuştin dinya hemû xwepişandana dikin saziyê nîvdewletî bi deng dihên lê li ser Kurdekî ka bizanin wê çi çê bibe derbasî nûçeyên sporê dibin.